Ahenga derçûna xwîndkarên zankoya Emrîkî li Duhokê. Nihêniyên armanca Emrîka li zankoyên Emrîkî di Kurdistanê çi ne? Çi kesanek li van zankoya dihêne wergirtin û bilindkirin? Derçûyên vê xolê li zanîngeha Emrîkî kê bûn? Nihêniyên di nava vê ahenga derçûna xwîndkarên zankoya Emrîkî çi ne? Li sedsala nozdeh Emrîka şiya li hindek welatên erebî zankoyê xwe damezrênît. Lê serdemek dirêj e Emrîka çaverê bû zanîngehên wan li welatên Rojhilata Navîn bihêne binecîkirin. Ta ku piştî rûxîna rejêma dîktatoriya Sedamî, zankoyê Emrîkî li Herêma Kurdistanê hatine damezrandin. Ku yek li sala 2007 ê li Silêmaniyê, li dumahiya sala 2014 jî li Duhokê hate vekirin. Xwîndkarên vê zanîngehê bi têçûya gujmekê giran dihêne wergirtin. Lewra wergirtina bawernameka Bekarîriyos li vê zanîngehê tenê mafê zarokên zengîn û berpirsên vê herêmê ye. Sebaret şêwazê perwerda vê zanîngehê li guhorîna çand û nerîtên xwecihî ya deveran gelek babet hene lê em dê tenê li ser çend çavkaniyên berçav re derbas bîn. Li sala 2019 Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Emrîka di gotarekê de dan bi rastiyekê di vê barê de dana û li zanîngeha Emrîkî li Qahîra Misrê got, Zankoya Emrîkî li welatên rojavayî gelek mezintir e ji vê ku tenê zankoyek bête dîtin. Robert Staloff, Rêveberê Cêbecêkarê Peymangeha Washington, sebaret van zankoyan dibêjît, Zankoya Emrîkî tenê navendeka zanistî nîne, Ew çekê veşartiyê Emrîka ye li Rojhilata Navîn. Colin Powellê Wezîrê Pêştirê Emrîka gotibû, Derçûyên zankoya Emrîka li dumahiyê dibine hevalên nêzîkî Emrîka. Bi piranî berpirsên Emrîkî dan bi vê rastiyê dayne ku armanca van zankoyan pêgehandina çîneka dewlemendên teknokrat û serdest li Rojhilata Navîn e ku bi rêya van welatên cîhana siyê ber destê sîstema Emrîkî bihêne perwerdekirin. Hem jî bi aşkera dibêjin armanca van zankoyan peyrewkirina şerekê beramber bîr û bawer û nerîtên welatên Rojhilata Navîn e. Lê tiştê giring ku me divê di amajê pê bideyn ev e ye, derçûyên van zankoyan li zarokên kê ne û ji kîj çînê derdikevin. Erê boçî tenê zarokên desthilatdarên gendel û tawanbar û mirovkuj û dewrûberêt wan li vê civakê Li vê zanîngehê dişên mafdar bin û bibine nuxbeyên paşeroja vê civaka ku ta cergê wê hatiye kûre û kerr û lal û birsîkirin. Tiştên balkêş li ser derçûyên vê zanîngeha li Duhokê ev e ku bi salan e zarokên desthilatdarên herêmê bi taybet yê di mala Barzanî li zankoyên Emrîkî û Brîtanî xwendina xwe ser astê pilayeka nizm dimahîk înin. Lê li Duhokê bi berdewamî zarokên wan bi pilaya êkem derdiçin. Ev jî balkêş nîne ku hevşêwazê serdema rejêma Be'es ku zarokên Saddamî berdewam pileya êkem dest xwe vedînan. Li gorî zanyariyan Mesrûr Barzanî ku xwendina xwe li Emrîka bi dimahîkînaye ta dimahîkînana wê êk ji xwîndkarên herî ast nizm bû ku bi pileya herî kêm zanko bi dimahîkînaye. Helbet Veşartî nemînît ku nûke profîsor û ostazên Zankoya Emrîkî li Duhokê navê Arînê kurê Mesrûr Barzanî bi peyva ezbenî bang dikin. Pirsyar eve ye, ev kese dê çawa mafdar bin rêgiriyê li êkembûna vî şazadeyî bikin? Ev zankoye ji ber hebûna zarokên mala Mesûd Barzanî û zarokên seregirêt desthelatê bi rengekî zor şidiyay Ji layê dezgayên parastin û asayîşê pasewanî lê tête kirin. Bi corekê ku zêdetirî navendeka manewî û zanistî bihête berçav wek cihekê leşkerî û emnî dihête dîtin. Skurîtiya vê zankoyê jêr navê ehlî ye lê tevahiya wan mûçê xwe ji hikûmetê werdigirin. Li gor zanyariyan heta 200 kamîrên çavdêriyê li ser zanîngehê hatibûne zêdekirin. Bi berdewamî bi dehan pasewan li dora Arînê kureherzekarê Mesrûr Barzanî ve mijûlî parêzvaniya wî ne, sererayî ku ji wan kesên kêmtirîn dema li zanîngehê amade dibûn, Arîn di rêjeya êkem de bû. Bi amîrên dije teqandin, heta seyên polîsî û ewledarên bi cilê sivîl, heta ku li dergehê serekiyê zankoyê radorî wê û navenda wê û heta ber dergehê tuwaletan bi giştî li jêr çavdêriyeka hişk ya ewledariyê de bû. Tak bi tak digel her êk ji xwendkarên vê zankoyê rawê ji layê parastinê hatibû kirin ku li jêr navê emniyeta qewmî çi kesê maf nîne wêne yan vîdyoyekê di nava vê ahengê de tomar biket û berevajî vê dê bi tundî hêne sizadan. Ta ku di dîmenan de jî ev givaştin eşkere dikevî de ber çav. Û keça Mesrûr Barzanî jî pişta xwe dete rûyê gelê Kurd ku tenê mereqdarê dîtina wê malbatên layengir û hezdarê di wan bi xwe ne. Ji bo rûmala dîmenên vê ahengê, berovajî hemî fermiyetê cîhanî rêgirî li tevahiya kenalê di herêmê hatibû kirin, heta kenalê di fermiyê di partî. Dîmen jî bi giştî ji layê stafekê parastinê hatine rûmalkirin û piştî ku hatiye sansorkirin, pêşkeşî tenê du kenalê di Rûdaw û K 24 hatine kirin û bi rengekî fêlbazane li jêr navê weşana rastewxwe bo civaka bîner hate ragihandin. Tiştên li vêrê hatine rûdan karên ku bi tevahî pêşêlkirinên yasaya cîhanî ya ser astê zankoyan e. Li gorî derbirîna çavkaniyên nêzîk, têçûya ahenga derçûnê nêzîkî dolar hatiye mezaxtin. Bi giştî ewlehî û çavdêriyek wesa bihêz bi rê ve çû ku li heman 2014 ê heke li Şingalê hatiba kirin, mehal bû 3500 kiç û jinên Kurdan bikevne reş bazarên kirîn û firotinên cîhanî û bi hezaran bêhne kuştin û bi sedan hezara aware bibin. Beşek ji derçûyên zanîngeha Emrîkî. Arîn Mesrûr Barzanî kurê Serokê Hikûmeta Partî Mesrûr Barzanî. Yasmîn Mesrûr Barzanî xwîşka Arînî û kiça Mesrûr Barzanî. Culya Mensûr Barzanî birazaya Mesrûr Barzanî û neviya Mesûd Barzanî. Lamî Sîhad Barzanî kurê Sîhadê mamê Mesrûr Barzanî. Swar Ebdilselam Barzanî kurê Seyda Silêman Şêx Ebdilselam Barzanî ye ku ji pismamên Mesûd Barzanî ne. Dana Zahir Barzanî ji kes û karê di mala Mesûd Barzanî. Sasan Temer Barzanî ji kes û karê di Mesûd Barzanî. Mîlad Rizgar Barzanî ji kes û karê di Mesûd Barzanî. Nehjeng Babek Zêbarî kurê Babek Zêbarî Sipasalar û fermandekê leşkeriyê mala Mesûd Barzanî û rawêjkarekê serokê herêmê. Zîn Bijar Minîb kiça rêveberê şaredariya Zaxo yê berê ye nûke jî rawêjkarekê Mesrûr Barzanî ye. Şermîn Cefer Êmînkî kiça Cefer Êmînkî endamê Komîta Navendiya Partî ye, heman kesê ku li Duhokê gencekê Kurd bi debancê li ber çavê xelkê kuştî. Mihemed Meşhûd Emîn, kurê Berniyas û sermayedarekê mezinê Duhokê ye yê navdar bi Hecî Meşhûd ku bazirganekê reş bazarên binemala Mesûd Barzanî ye. Heliz Mihemed Salih Yûsif, neviya Salih Yûsifî berpirsekê leşkeriyê partî. Hikmet Dîndar Necman, kurê Dîndar Necman Doskî wezîrê berê yê koç û koçberan bû, nûker rawêjkarekê siyasî yê Mesrûr Barzanî ye, heman kesê ku li 18 Adara 2022 yê kesek bi navê Hecî Kamîran bi destê wî û xarzayê wî hatiye kuştin. Gurêz Helgurd Reza Axa Zêbarî, neviyê Reza Axa Zêbarî ye ku dibîte kurxalê Mesûd Barzanî, yek ji serokcaşê di serdemê rijêma Be's û sermayedarên devera Akrê yê nûke ye. Mihemed Fayiq El Hemzanî kurê şêxekî Ereba û dostekî dêrînê mala Mesûd Barzanî ye. Dara Celadet Mistefa kurê şêxekî mezinê Ereba yê nêzîkî binemala Mesûd Barzanî ye. Dêrîn Kerîm Hêtûtî kiça fermandekê leşkeriyê tawanbar di berdana Şingalê de û hem jî tawanbarê dizî û gendeliyên nava şerê DAIŞ'ê de. Hecî Mihemed Mîranî yek ji kes û karê di Fazil Mitnî ye. Şengal Seîd Şingalî kurê Seîd Şingalî rêveberê berê yê Asayîşa Giştî yê Duhokê ku nûke rawêjkarê asayîşê yê Mesrûr Barzanî ye. Kevîn Xelîl Şaxkî keça emîdekê asayîşê ye. Hedîs Haşimî ji malbata Tariq Haşimî, cêgirê Serokkomarê Iraqê yê Ixwanî ku emrê girtina wî li ser tîrorê derketî lê bi hevkariya mala Mesûd Barzanî ber bi Tirkiya ve revî, heman kesê ku li demê referandoma Mesûd Barzanî bi tundtirîn şêwe dijayetiya referandomê kirî. Beşa herî zorîne yan şeyn bêjîn. Piraniya derçûyên vê zanîngehê zarokên malbatên wan kesan e yên her êk bi rengekê çemyayî û hevaxurê desthilata binemala Barzanî ne. Lê ev e tenê bijarde û nimûneka paşmayê di wan kesan e ku bi salan bi şêwazê eşayîrî desthilata teknokrat bi ser gelê mezlûm ê herêmê de gêrayn û nûke jî zarokêt wan li serdemek nû bi sîstema teknokrata modern divêt wek bab û kalêt xwe bibine xwedanê tevahiya desthilata paşeroja vî gelî, ew jî bi rengekê sîstemkirî, veder ji her çemk û çandeka kurdî, bi rêveberiya zanistî û fenniya emrîkî serweriya xwe li ser serê hejar û mezlûmên paşeroja vê herêmê jî bisepînin. Ev e li demekê ye ku bîrmendtirîn û behremendtirîn kesayetên herêma me zarokên hejaran e ku sererayî pile û astên bilind bi dehan hezaran ji nebûna her derfeteka pêşkeftinî li herêmê neçar in desta ji xwendinê berden û di nava civakê de berze bibin û biheliyên yan jî ber bi kolanên Ewropa ve biçin û bibine xizmetkarên ber destê biyaniyan. من کو نمرەم 98.3 یە لە طوبی ئەسنان ناوم هاتووتەوە بە parallel ساڵی دە ملیۆن ئەو ئەرکە قورسە بکە بەسەر شانی باوک و دایکم من 98.3 هەیە دەرەجەکەم کەم نییە من حەقی طب عامم هەیە نەوەک طب ئەسنان ئەگەر لە طب ئەسنان نیشتم بۆچی 50 ملیۆن بدەم ئەوە دەرماڵەیان لە ئێمە بڕیوە باشە دەرماڵەمان ناوێ بەڵام پارەمان لێ مەسەنن لە جیاتی ئەوان پارە بدەنە ئێمە بێ ئێمە پارە بدەینە ئەوان. بۆچی ئەبێ پارە بدەم بۆچی بۆچی ئەمکەنە بەشێکەوە وەک ئەوەی خێرم پێ بکەن ئاخر ئەم زوڵمە لەبەر چی؟ من ئەوەی point چوارم هەیە لە سەیدەلی وەرگیراوم یانی هەیە مەعەدەلی 98 ئەبێ پارە با لە سەیدەلی وەربگیرێ کە پار زۆر زۆر بە مەمنونی وەری گرتووە یانی هیچ شتێکیان بۆم خەڵکە نەهێشتووەتەوە کە ئومێدێکی هەبێ هیچ شتێک. هەردووکمان تووشی نەخۆشی بووین بەهۆی خوێندنەوە من چاوەکانم ڕەقناوەتە سەری ئەویش شەقیقی تووشی شەقیقە.